Ji mihtacî tên kirin, mihtac bana kî hatiba bi yanzdeh hezarî şol kiriba. Bitatê ew saleyê çawa ye? Xwedê bitatê ev saleyê baş e bes wela gelek kêm e. Sehra wan yanî amil 11,000 12,000 gelek kêm e. Baş an bitatê xwe dibene kê rê difiroşin? Xwedê bitate hinek dibine Cinûb, hinek dibine Mûsil, hinek dikine mexzena de. Xwedê dibine memela, hinek dikine Çibês, hinek dikine mexzena de, hinek difiroşin dibine Cinûb. Xwedê saet doy şevê tên ji kempê heta saet çar wesiline ser erdê. Dest bi şoxlê dikin heta saet duwanzdeh, yanzdeh. Ne weke yek e yanî rojna duwanzdeh, yanzdeh, yek. Xwedê seher kêm e, 11,000 e, 12 ye û amilê te'b in gelekî. We çi daxwazî heye? Xwedê daxwaziya me ye biha bikin, amil bine panzdeh hezarî, şanzdeh kêm e gelek, 11,000 kêm e. Baş e, wê germê hûn gele mandî nabin yanî? Belê bi Xwedê mandî dibin. Amilê deîf in, yanzdeh hinek wela hemrî hineka yanzdeh sal e, ê hineka 12 sal e. Erê bi Xwedê. Hûn daxwaz dikin yanî se'r bîte çend amilê? Xwedê maka kirbana panzdeh baş bû. Arî bi Xwedê bira panzdeh. Baş an nêre bes kur in yan kur û kiç in? Na wela kur in keç in. Erê wela. Ji mihtacî tên kirin, mihtac bana kî hatiba bi yanzdeh hezarî şol kiriba. Yanî ji kempa Kebertû, Şarya, ji van kempa têne vê derê Berdireş, têne Çirayê yanî gelek dûr e.